لەسەر بابەتی هەموارکردنەوەی یاسای بودجە من میوانێکم لەگەڵە نەجیبە نەجیب ئەندامی پێشووتری پەڕلەمانی عێراق. نەجیبە خان ئەم کاتەت باش، پێت وایە ئەم پرۆسەیە بۆ پەکی کەوتووە؟ بڕیار بوو لە سەرەتای ئەمساڵدا پرۆسەی هەموارکردنەوەی یان پرۆژەی هەموارکردنەوەی یاسای بودجە ڕەوانەی پەڕلەمانی عێراق بکرێت و لەوێ تاوتوێ بکرێت و دەنگی لەسەر بدرێت، بەڵام تا ئێستا هیچ دەنگ و ڕەنگێکی نییە. سڵاڤ و ڕێز بۆ جەنابێت ئەو تەماشاڤانێن تەلەڤزیۆنا کوردستان 24. بسەراحەت مەتەلەک هەیە دبێژن یە تێر ئا گەشێ برسی نینە. حکومەتا عێراقا فدرال پشتی بودجا 2023 و 24 و 25 پەسەند کری کو کوژمێ وێ زیاترش 199 ترلیون و 600 ملیار دینارên عێراقی و هەرد بودجە دا دیار کربوو کو ساڵانە جەداول ئەو جەدوەلێت یەنی هاڤپێچ ناف بودجێ دا بێنە ڕەوانەکردن بۆ پەرلەمانی و بێنە هەموارکردن و بێنە ڕاستڤەکردن لە گۆرەی وێ ساڵا دارایی، یەنی بە ساڵ 2024 یە کو ئەو جەداولت یەت کو گرێدای بودجێ ڤە یاسا بودجێ ڤە بێنە پەرلەمانی و کا چ بەندێن یاسایی ژی هەنە کو پێویستە بێنە هەموارکردن بێنە پەرلەمانی و لجنا دارایی گەل لجانێ دی هەموار بکەن، یەعنی نە پەسەندکردنە بودجێ هەمیە بەلکو هەموارکردنە. ئەڤە سەبارەت یەعنی بودجە هەمی و بڕاستی ژی دەولەتا عێراقێ چونکو چارچوڤێ خوی قانونیێ هەی کو نوکە هەم نەفەقاتێن تەشغیلی و هەمیێن وەبەرهێنانێ مەزخیتن چ ئاستەنگێت یاسایی نینن کو شولێ پڕاگرتن ژ بەر هندێ یەعنی پێویستیاوێ هەموارکردنێ نەگەلەکا، یەعنی نەگەلەکا یا بژن یا ملحە ئان گەلەکا پێدڤیە. بەلێ نوکە بینە هەرێمە کوردستانێ کێشە سەرەکی ئەوە کێشە بودجە هەرێمە کوردستانێیە، کێشە سەرەکی ئەوە یا موچەخۆر هەرێمە کوردستانێ کو ئەو ڕێککەفتن ناڤبەرا هەردوو حکوومەتەدا چێ بوو کو هەموارکردن یا بودجە بێتەکردن دەستپێکا ساڵ 2024 دا ئەو ژی یەعنی بژین کو دەرئێخستنا شایستێن دارایین فەرمانبەرانە ژ ئەو خاڵێن دی کو یەت گرێدای بەشێ بودجە هەرێمە کوردستانێ، ئان کو بەشێ بودجە هەرێمە کوردستانێ کو 16 تریلیون و 400 ملیار کو یەعنی بژین ناڤ بودجێ دا وەک هاتیە خەملاندن و تەبعەن نەهاتیە دان موچێن فەرمانبەرا بێنە دەرێخستن ئان بێنە ئستیثناکردن، بێنە ئستیثناکردن ئش ئینفاق فعلی و ئش ئەو ناکۆکیەت ناڤبەرا هەردوو حکوومەتدان، یەعنی ڕاستەخۆ هەیڤانە موچەخۆر ئەو موچەخۆ وەرگرن. ئەڤە ڕێکەفتنا هەردوو حکوومەتان بوو، ئەڤە ڕێکەفتنا هەردوو لایان بوو، ئەڤە مەفروض ئەنجومەنی وەزیران یەعنی کو بریار سەر بدەتن، بەلێ نەهاتە جێبەجێکردن. زۆر باشە نەجیبە خان، ئایا بەڕێزتان پێتان وایە ئەم بابەتە بابەتێکی تەکنیکیە یان نەخێر بەشێکە لەو مماتەڵەی کە بەرامبەر بە هەرێمی کوردستان ئەکرێت یان بەشێکە لەو زەختەی کە لە هەرێمی کوردستان ئەکرێت لەم ماوانە؟ مەسئلە سیاسی سەداسەد یا ئاشکرایە، یەعنی ناهێتە ڤەشارتن کو حکومەتا عێراقا فدرال بژین دەسهەڵاتا یا شیعە تایبەت، یەعنی کونکە دەسەڵاتە دەستێ واندا و چارچوڤێ هەماهەنگی کو سەرۆک وەزیران ژی شوانایە و ئەو بریارێ سەر پڕێڤەبرنا، یەعنی بریارە سیاسی، بریارە دارایی، بریارە ئابووری، بریارە یا عەسکەری یا ئەمنی، هەر ئەوێ بریارێ دەن. بڕاستی ئەوانە یەعنی مەسئلەکە سیاسیە، چونکە وان دبێتن بسەراحەت، یەعنی وان دبێتن ئەف سیستەمێ محافەزاتە بزڤریتەڤە، سیستەمێ لامەرکەزیەتێ بزڤریتەڤە، یەعنی مەرکەزیەتە، عەفو، مەرکەزیەتە بزڤریتەڤە، یەعنی هەمی کەس وەکی بەری 2003 بن، چاوە پارێزگەه پارێزگەه پارێوانت هات، ئەوان دبێت وەسا بیتن. مشکێوانە و عەقلیەتەوانە و بوچوونەوانە و هزرەوانە هەر ئەڤەیە بڕاستی. و ئەو بریارە مەحکەمە ئیتیحادیش دەرکەتی تەئکیدە لەسەر وێ پەیڕەوێ، وێ پلانێ، وێ مەنهەجێ ئەوێ دەسەڵاتە شیعە لە بەغداد کە بڕاستی. ئەوان دبێتن کو یەعنی وێ ئەو مەحکەمە فدرال ئەوە قەراردای ژی ئەو. Qerar tekîdê ser hindê diketin ku wan divêtin merkeziyet bizivirite ve, sistemê federalî nemînîtin. Ji ber hindê girêdana qûtê xelkekê girêdaye yanî girêdaye bi wan wan biryara ve evên mehkema îtîhadî her çende mehkema federal Taban mehkemeka ne destûrî çunku li dîf madde destûrî nehatiye damezrandin madda 92 ya ya destûrî sereray hindê jî yanî mehkemeke mehkemeke yanî mayê xwe şûlê hikmetê ji de kirî ya bûye şîna hikmetê jî û şîna perlemanî jî yanî hemwarkirinê yasaya her mehkeme pê radibîtin. Her wesa cêbecêkirina yanî ya qerarata her ewa pê radibîtin. Yanî desthilata dadwerî, desthilata cêbecêkar, desthilata ya yasadananê hemî nûkeya hatiye girêdan bi mehkema federal ve. Li vêrê bi rastî yanî mesela mûçên fermanbera vê texîrê hemiyê tehemilê naket. Qûtê xelkê vê vê gîrûbûnê hemiyê tehemilê naket. Mefrûza yanî acil û lez û her zî yanî çareyeka ya bilez bo bête dîtin ew e ku bi re pareyek çawa 618 milyar serok wezîran encûmenî wezîran biryar da heyva êk da biden mefrûza heyva du jî her çende heyva du çû mefrûza ew jî yanî hat ba dan û ke heyva sê jî xilas bû îşte heyva du nehatiye dan û sê heyva 2023 jî mayîn ev hemî kartêkirineka nerênî li ser wez'ê xelkê kiriye û rastî jî muteemid e, muteemid deselata Bexda yanî zanît ku rewşa xelkê nebaş e bes wan hedefa wan armanca wan ew e ku hikûmeta herêmê neçar ketin rastî yanî hemî fermanber rasta ku ser wezareta darayî wergirin Li vêrê jî şejê bête gotin, şejê bête gotin. Mesela dana parey yani eger hikûmeta Iraq Federal vê çareser biketin, tişê çareser biketin, para binêrîtin û bankê Herêma Kurdistanê biden û bihne dabeşkirin gel dahatê ne bijîn yani neyê neftî yê Herêma Kurdistanê bête timam kirin û bête dabeşkirin wekî ev e çend sal e ser wî esasî bi rê ve çû yani ew bi re pareyek ji Bexda bêtin li gel dahatê yê Herêma Kurdistanê û bête belavkirin yani çi kêşeyeka serekî ne bes yani bêjin teennida teennida Wizareta Darayî û teennida wan layena ev ê ku dibêjin em dê em dê biryara Mehkema Îttîhadî herfiyen cêbecê keyn. Û îlla mesarifên hikûmî bin, mesarifet hikûmî bin, ne hikûmî bin, yê Herêma Kurdistanê bît, hemî girêdayî ne banka nawendî ve. Çare jî rastî çare jî gelek efsane heye serokwezîran tişêt belê. چۆن دڵنیا بین لەوەی کە بابەتی هەمواری پرۆژە بودجەی عێراق ئەوەی کە ئەیانەوێت هەموار بکرێتەوە کە چووە پەرلەمان جارێکیکە تووشی هەمان کێشە و گرفت نەبێتەوە لەلایەن ئەو لایەنانەی کە بەڕێزێ باسەکەی کە ڕێگرن لەوەی کە بودجە بگاتە هەرێمی کوردستان. بەلێ ئەز حەز کەم بەس یانی تەئکید سەر هندێ بکەم ئەگەر دەسەڵاتا بەغدا یا رژدە بۆ چارەسەرکردنە کێشە قوتێ خەلکێ نانێ خەلکێ موچێن فەرمانبەرا بسانا هیە تشێتن ڕێکا هەژماری من بشێ ڕێکا بانقێن yên هەرێمە کوردستانێ ڕێکا یعنی ڕێکا هەمە بڕە پارەیەکی بنێریتن وەکی هەیبێ دی خەلکێک موچێ خو وەرگرن ئەڤە یە بسانا هەیە و ئەڤە گونجایە ژی گەل گەل بریار ئەوە دەرکەت المحکمە اتحادی ئەڤە خالێک خالا دی مەسئلە هەموارکردنا یا یا بودجێ ڕاستی هەموارکردن یعنی وەکی me amaje pê dayî du xalê heyîn ya mûçên fermanbera û budca Herêma Kurdistanê. Budca Herêma Kurdistanê bêhte yani hemwarkirin ku neş înfaq fe'lî bîtin halê wê halê budcêt hemî yani başûr û naverasta naverasta Iraqê ku ka budce çend e û tu 12.6 ew hatiye diyarkirin ku Herêma Kurdistan em verî 12.67 ew jî xelet e çunku dîf ئامارên Wizareta Plandanana ya Iraqê yanî beşê Herêma Kurdistanê 14 ye yani 13.9 an 14 sadê ye ne 12.67 e 12.67 ya dirist nîne ku ev bête hemwarkirin. Her wesa ji înfaq fe'lî bête derêxistin. Bes bi rastî yanî ev biryara ji Mehkema Îttîhadî derketî ekîd kartêkirina xwe dê hebîtin li ser helwîst û ser boçûn û ser danûstandin û ser siyaxa qanûnî ya hemwarkirinê. Ev e û ev e ev e ev e babetek babetê dî beşê budce Herêma Kurdistanê wek Nefeqatê teşxîlî û nefeqatên yên weberhênanê ev e ku bêne hemwarkirin, ev e jî her pêdivî rêkeftineka dî ye û rastî jî li Parlemanê Iraqê ser vî dest û danî bi sanahî nîne, bi sanahî ne, ne bi sanahî ye. Çinku mebesta layenê desthilata Bexda ew e ku merkeziyet zivrîte be, federalî nemînîtin. Mebesta wan ew e her Zor baş e Necîbe xan. Çawa li gel parêzgeha Bexda dikin, Besra dikin, wesa li gel Herêma Kurdistanê dikin. Bes bi rastî mesleheta Iraqê de nîne ev ev teennûde, mesleheta Iraqê de nîne û heta yanî ku ev xelke bête birsîkirin û xelkek bête yanî qutê wan nehête dan. Çinku tarîxê ya îsbat kirî, tarîxê ya îsbat kirî. Her demê Herêma Kurdistanê û Kurd rastî mafê xwe newergirin, bar bike rehetî û îstiqrarî li Iraqê jî nîne. Wextê rehetî û îstiqrarî li Iraqê jî nebîtin, her yanî her temiya yanî pêşvebirina aborî, pêşvebirina siyasî, pêşvebirina civakî jî nayête kirin û nûke yanî ji hemî wexta zêdetir îtar tensîqî an bêjîn îdaret dewle berêz Şîa Sidanî yê pêdivî hindê ye ku îstiqrara siyasî hebîtin da bişêtin. Ew plana bo xelkê xwe we'd daynê û soz daynê cibecî biketin. Daxwaz kên careka dî em ku hikûmeta Iraqa Federal Birêz Sûdanî zîtirîn dem şayistên dawrê yên Herêma Kurdistanê virê ketin û distûrî cêbecî biketin çunku distûr mestireş mehkemê jî distûr mestireş perlemanî distûr mestireş hemiya wek 80 sedê xelkê Iraqê deng bo day. Zor baş e. Mefrûz e li gor desthilatên distûrî ev bira pare bête dan û xelkek ratibê xwe wergirin, mûçê xwe wergirin û û da bişên fi'len fi'len xelkek yanî wekî hemî baş yanî beşjendiyên Iraqê jiyana xwe bikin. Belê. Necîbe Necîb endamî pêşûtirî Parlemanê Iraq zor spas bo berêz.